Eşkerekirina pesnê eşîretên Kurdan bi mêrxasî û xîretkariyê, nîşandana bextreşî û bêtali'iya wan digel ewqas welatevînî û ciwamêriyê. Meygêr, Tu ji bo Xwedê kerem ke qurtek mey di qedeha cem ke. Da ku qedeh bi meyê bibe cîhan û mîn û nîşan bide her çî me divê weke dorbîn. Da ku kişf bibe li ber me rewş û dema me, ka dê bi hêsanî vebibe bextê me û pêk bê pêş dema me. Bextreşiya me waye gihaye kemalê, êdî hew dikemile. Gelo êdî ber bi tunebûnê diçe û dê bifitile? Yan dê wiha bimîne li nîvê asîman heta ku bê dewra axirê zeman? Gelo qet mumkin e ku ji çerxa felekê ji bo me jî stêrkek derkeve bi wî awayî bextê me vejî? Bextê me, bextê me ji bo me re bibe yar û carekê ji xewê bibe hêşiyar. Ji me jî re be kesekî ku dinya xwe bispêrê û pê bîne bawerî. Peyda bibe ji me re jî mîrek û ji me re bike mîrî. Û şûrê hunera me bê danîn qedrê qelema me jî bê zanîn. Derdê me bibîne derman û dewa. Zanîna me jî bibîne rûmet û rewa. Eger hebûya ji me ra jî mîrekî serfiraz, qencîkar, ji peyvên xweş ra piştgir û dilxwaz. Diravê me, diravê me dê bi sikkeyî bihata çapkirin bi wî awayî dê nema wiha berguman û nerewayî. Gerçî paqij in zêr û zîv her du jî xwerû lê bi sîkeyê rûmet dibînin rû didin rû. Eger hebûya ji bo me patîşahek, Xwedê layiq bidîta ji bo wî kulahek û bihata diyarkirin ji bo wî textek, eşkera eşkera dê vebûbûya ji bo me jî bextek. Bi dest biketa ji bo wî tacek, bê guman ji me re jî dê çêbibûya rewacek. Wî dê xemxwarî bikira li me bêkes û sêwiyan, dê em derxistana ji destê bêesl û liştok û çavbirçiyan. Dê xalib nebûya li ser me ev rom, em ê nebûna kavil û wêran, gund dê li me nebûna kom. Em ê nebûna belengaz û xizan bin dest û bin ferman, zorbirî û stixwarên tirk û eceman. Lê belê ji berêya berê ve Xwedê wisa kir ev rom û ecem li ser me rakir. Peyweriya wan gerçî neng e, lê ev neng li kesên xwedî nav û deng e. Namûs e li fermanrewayan û mîran, ma çi tawan heye li nik hozanan û feqîran. Herçî kesê ku dest avêt şûr bi tekoşîn û xîret, wî xist destê xwe bi mêranî dewlet. Lewra wek bûkekê ye ev cîhan, di destê şûrê tazî de ye hukm û ferman. Lê erê kirin heqê marê, marbirîn û diyarî, qencî û çavfireyî û bexşkirin e, hemî jî ciwamêrî. Min ji dinê ev pirsî bi hikmet. Qelenê te çi ye? Got, Tekoşîn û xîret. Bi kurtî dinê bi şûr û bi qencekarî teslîmê mirov dibe ji mirova re dike stixwarî. Ez şaş mame di hikmeta Xwedê de. Kurd di hebûna û dewleta dinê de. Gelo çima? Gelo çima û ji ber çi mane bêpar? Hemî ji ber çi bûne bindest û stûxwar? Wan bi şûrên xwe girtiye bajarên meşhûriyê, wan dîl girtiye welatên xîretê û mêrxasiyê. Her mîrekî wan bi ciwamêriya xwe hatim e, her mêrekî wan bi şerkariya xwe ristem e. Bala xwe bidê, ji welatê ereban heta welatê gurcan kurdîtî ye ku bûye wek kele û burcan. Bi wan sekinîne, bi wan sekinîne û tên parastin ev ecem û rom, kurd in ku li her çar kenaran bûne kom. Rom û eceman ji her du aliyan ve êlên kurmanc ji tîrên xwe yên tunekirinê re kirine amanc. Goya li ser sînoran kurd hemî mifte ne. Êlên wan hemî goya ku bendên zexm in kele ne. Ev Rom û Ecem wek du deryayê li dijî hev in, her cara ku bilivin û ji warên xwe derkevin, Kurd bi xwînê dilewitin û dimînin, wek berzexek wan ji hev diqetînin. Ciwamêrî û çavfireyî û himmet, mêranî, mêrxasî him jî xîret, ev bûne nîşanên tesdîqkarî ji bo êlên Kurdan. Wan bi şûrê xwe û xîreta xwe daye dengan. Bi qasî ku ji ber mêrxasiya xwe xîretkar in ew, ew qasî jî ji minnetê nefretkar in ew. Ev pêjna himmetê ya bilind û pêjna xîretê nahêle ku ew hilgirin barê minnetê. Ji ber vê yekê ye ku ew tim ne li hev in, tim ji hev cuda ne û tim li dijî hev in. Hevgirtin û yeketiya me hebûna eger û em hemî li pey hev biçûna eger, Rom û Ereb û Ecem bi temamî hemûyan dê ji me re bikira xulamî. Me dê bi tevayî pêk banîna dîn û dewleta xwe. Me dê bi dest bixistana zanîn û hikmeta xwe. Hingê dê ji hev bihatana kifşkirin peyv û gotin, kesên xwedî huner û hêgin jî dê bihatana bijartin.